Farqîn Azad sala 1969 li gundê Pîre Xala ya bi ser navçeya Amed Farqînê hat dinê. Temenê wî hê salek bû malbat li navenda Farqînê bicih bû. Farqîn di jiyana wî de kêliya werçerxê bû. Dewlemendiyên çanda bajêr bandorek mayînde li ser hunera wî hişt. Warê zembilfiroş û xatûnê Farqîn dergûşa çand û dîroka Mezopotamyayê dergeha şaristaniyan paytexta dewleta Merwaniyan bû. Bermahiyên ji salên hefteyî yên berî Zayînê îro hê jî li Farqînê xwe didin der. Pêştêçûnên çandî û huneriyên li Farqînê tesîr li hunermend kirin û hiştbû ew bide ser rêya muzîkê. Bi tesîra hunermendê Kurd Hozan Şiyar, Farqîn Azad dil kir bi Kurdî stranan bêje. Di darbeya 1980 de Farqîn 11 salî bû. Malbata wî neçarma koçê metropolê bike. Ji ber sedemên aborî di nava salan de dikarên cûr be cûr de xebitî. Sala 1989 tevî çend xwendekarên zanîngehê bi navê Koma Serdilan grûbeke muzîkê ava kir. Demek bi amatörî xebatên muzîkê meşandin. Sala 1990 bi serbestbûna albûmên Kurdî re Farqîn êdî bi profesyonelî xwe da servîkarî û berhema vê xebatê albûma bi navê Zimanê Kurdî zimanê me ye derxist. Zimanê Kurdî zimanê me ye, Zimanê Kurdî ew reşa me ye, Zimanê Kurdî hebûna me ye, hindana be heta me ye, Zimanê Kurdî zimanê me ye. Salên notî di çand û hunera Kurdî de serdema sazîbûnê dest pê kir. Sala 1991 li Stenbolê navenda çanda Mezopotamyayê neçeme ve bû. Farqîn Azad xebatên xwe yên hunerî êdî di binbanê neçemê de domandin. Sala 1992 ji ber pêdiviyên aborî ji bo dest bi kar bike tevlî malbata xwe dîsa vegeriya Amedê. Salek piştre li Amedê şaxa neçemê ve bû. Li vir wekî solîst tevlî Koma Azad bû. Koma Azad nêrîna Farqîn ya li muzîkê berfirehtir kir. Derfet dayê ku ji adiyê siyasî, civakî û çandî ve civaka Kurd û muzîka Kurdî nas bike. Farqîn ku xwedî awazeke herêmî ye, bala xwe da ser berhevkariya stranên herêma xwe. Stran û kilamên ku ji bîra civakê çûne berhevkirin û bi dengê xwe ew ji nû ve pêşkêşî gelkirin. Albûma Koma Azad ya yekem sala 1993 bi navê Şemal derket. Di navbera salên 1995 û 96 de navenda çanda Mezopotamya Şaxa Amedê ji aliyê dewleta Tirk ve hate girtin. Koma Azad piştî vê neçarma xebatên xwe li neçemeya Stenbolê bidomîne. Farqîn li vir pêşî li belavbûna Komê girt. Muzîka Koma Azad roj bi roj di ser dînamîkên xwe yên xwe serşekîl digirt. Berhemên Komê deriyê konseran jî li wan vedikirin. Ji rojhilatê Ewropayê heta rojevayê wê bi konseran muzîka Kurdî gihandin girseyan. Koma Azad sala 2001 albûma bi navê Bihuşta min derxist. Sala 2002 li Amedê navenda çand û huneriya Dicle Firatê ve bû. Koma Azad bi vê re dîsa vegeriya Amedê û tevlî wê navendê bû. Sala 2004 albûma bi navê Şar a ji berhemên wên xwe serpêk tê derxist. Ey roja min, duy nîşana doza min. Ey roja min, duy çavkaniya hêza min. Hunermend Farqîn li gelvan albûman di her sê albûmên şahiya stranan û albûmên Erivan ên kom muzîkê de jî bi berhevkariya xwe û dengê xwe cih girt.
Piştî pêvajoya hunerê 35 salan, bi vê nasnameya xwe di dilê hezkiriyên xwe de bûmayîn de. Farkên Azad sala 2008 albuma solo ya bi navê Roj Webê, 2015 albuma derî û di 2022 de li Fransayê albuma bi navê Azadî derxist. Darabın Kürdorakın Xuşku birêmin Darakın Merdorakın Wî li gel albuman xebatên solo jî pêk anîn. Yek ji van xebatan, besteya siyasetmedarê Kurd Selahattin Demirtaş a bi navê Gula min e ku bi hev re xwendine. Gülamin kıyılayın Şana serdenirim Ezheden dateme Kayna kesevamin Hunermend Farqîn bi gelemperî klasikên Kurd û dengbêjan guhdar dike. Wî di rêya hunerê de dayê ser şopa stranbêjên bi salan ket dane muzîka Kurdî û di vê oxurê de berdêl dane. Şehîd Serhet, Şehîd Ali Temel, Şehîd Mizgîn, Şehîd Sefqan, Şehîd Delîla, Koma Berxwedan, dengbêjên Êrîvanê, Tahsîn Taha, Meryem Xan, Ozan Şiyar, Ayşe Şan, Mehmed Şêxo, Arif Cizrawî, Şakiro û gelekên din jê re bûne mînak. Farkên Azad bi hinceta ku stranên Kurdî dibêje, sala 2016 bi biryarnameya Hukmê Qanûnê KHKyê ji karê xwe hate îxraç kirin. Xebatên wî yên hunerî hatin qedexekirin. Li ser vê hunermend Farqîn sala 2017 neçarma koçî derveyî welêt bike. Farkên Azad ji 25 Sibata 2017 vir ve li Fransayê dijî. Ew li Parîsê li navenda çandûhunerê Ahmet Kaya xebatên xwe yên çandûhunerî hêjî didomîne.